Li ber deriyê Komelgeha Nîvdewletiya Îbrahîm Xelîl çaverê dikin. Çaverêkirinek ji bo xatir xwastinê ji şehîdekê pêşmergeyê xelkê Bakurê Kurdistanê ku di şerê operasyona Mûsil de li bereyê Xazir şehîd bûye. Dayika şehîd Berxwedan Mêrdînî bi kelejan şehîdbîna kurê xwe serbilindî dibînit. Bijî Kurdistan, bijî Kurdistan. Heya em sax bin em dû Kurdistana xwe bi dû axa xwe de ne. Heya damna xwîna me hebe. Em ji dû ve nagirin serê xwe danaynin. Înşallah em ê dijmin bikujin. Em ê binigê xwe xînin. Em vê heyfê nahînin. Heyfa şehîda li herdê namîne. Xwîna wan li herdê namîne. Înşallah bi destûra Xwedê em serî danaynin. Û bijî Kurdistan, bijî Kurdistan. Mîna ku dilê wî dîdevaniyê dit, bavê wî dibêjit bibihîstina şehîdketina çar pêşmergeyan, bêyî ku kesek bêjit min, yekser min hizir kir ku kurê min şehîd bûye. Wila gava berî ku berî ku olay çê bibin herim Mûsilê min li ber televîzyonê bûm. Min guhdarî kir ku çar pêşmerge şehîd bûne. Di wir de hebikî min saw girt zanê hebikî min got wila dibikê min jî navan de bê. Îja min dî bi dûr re kawa wan saetkê wan telefonî min kir got wila wa lawkê te şehîd bûyî rabû ca min hat. Berxwedan Mîrdînî pilawê neqîb bî di nava leşkerê rojiyê hêza du da. Li şazdehê vê mehê Li gundê Terjele bi guleyeka birîndarekê DAIŞ şehîd bî. Kesekê birîndar nêzîkê wî bû û telqe jî hinde xaniya dat hatin. Yê birîndar jî teqe kiriye û nava xaniya jî teqe hatiye. Teqekê hatiye hingavtin li sikê xwe û bo egerê giyan cezana wî û giyanê xwe fîda kir bo Kurd û Kurdistanê û. Ew teqe ya çi jorê çekî bî ku şehîd bû? Wa tesewir kim qenas. Berxwedan Mêrdînî ji dayikbûyê sala 1978 ye li navçeya Kosera Serif Mêrdîna Bakurê Kurdistanê ve bi pila neqîbî serleq anku amirsirî bî li fewca sêya Serif hêza duya leşkerê rojê ve. Xerîb Mecîd, NRT. Zaxo.